piştî ku li parlamenta Tirkiye yasaya înfazkirina cezayan hate guhertin û ev guhertin di rojnameya fermî de êdî hate belavkirin çavê malbatan kesûkarên girtiyan li berdana girtiyên wan em niha li ber girtîgeha Amedê ne ez ê nîşan bidim heta serê salê em li bendine ku 50,000 girtî beşek ji wan serbest bêne berdan bi temamî yê ku 3 sal ji cezayê wan re maye ku xilas bikin cezayê xwe serbest bêne berdan beşek ji wan jî wê 3 sal zûtir derkevin girtîgehên servekirî ku li gorî girtîgehên din hinekî rewşa jiyana wan hêsantir dike girtîgehên rihettir e dikarin malbatê xwe bi hêsanî bibînin carna biçin destûrê be malbatê xwe careke din vegerin girtîgehan jî merheba ji te re Merhaba Serşava. tu ji bo kî hatî Ji bo birayê xwe. çend sala girtiye 4 sal û 2 me. 4 sal û 2 me Belê. cezayê xwe qedîneyê bi temamî berdidin Belê. Bîznan Xwedê. Temamî xelas bû. baş e Heft me jî re mabû. Ji ber vê denetlimlik serbestliğê înşallah tê berdan. Telefonê me kir got îro min berdidin. baş e navê te bixêr Muhammed. gelek spas maliya merheba ji te re jî Serçava bira tu ji bo çi hatî ew ji birayê min e em tevda birayê hevin zaten em ji boî hemû boî wî hatine İnşallah îroyê berdim. merheba ji te re Merhaba. tu ji bo kî hatî Vallahi jî lawkîm gerek derke taçığı ya go îro nemaye. ew ê derkeve girtîgehekî vekir Bernadin evê bin açığı. Wa 14 salî têde. 14 sal 6 salê min kurêm têde. 6 kurêm. şeş kurê te te dane 6 kurêm têde ne wa 14 sala. İcavê îro yek derê açığı. Yek jê belkî ihtimal heye wî sibê berdin. Lêdine cezaya wan giran e. Erkê 6 sal ceza xwarine wa 14 sal têde ne. müebbet xwarine Bêbet nexwarine. Pêş hebra erkê 6 sal xwarin 4 sal û 2 me. hemû jî 14 salin te dane 14 sal ketiye sala çarda. ketiye sala 14 şeş kurê te te dane Bazı emhe de ketiye sala çarda. 13 sal ketiye sala çarda. şeş kurê te te dane 6 kurem tedine. Yekli iqdire, yekli batmanı bir şeriye seyhabli birin, yekli dizipeye. Maqdur bu yani civan avan çunu adnavan maqdur. Ona telba bu najid normal meybat ziyaret yavan. mirov çawa îdaret ke şeş kurê mirov di girtîgehê de Vallahi perişan bu. İşte rast beş. 13 sal yavana ketiye sala çarda. dayika wan Vallahi dayka hoş konu ki ev bir haberi. Pilati kısrengi sıkıntı dene de daha fazla üzüntütke. ji ku tê Bismillah. ji bismilê çavê war onî bêjim ji bo ew zarokê wê ku wê derkevin girtîgeha servekirî maliya ve navê te bixêr Bahari. Bahari. Yaprak, bahari yaprak. yaprak ji bismilê hatî Böyle böyle. gelek spas ev çîrokeke balkêş e rastî dikeve sala 14 şeş kurên wî ceza xwarine di girtîgehê dane her yek ji wan 36 sal ceza xwariye kurekî wî wê derk bê berdan belkî ew ji hêj nediyare ne zelale ihtimal heye ku wî bixin girtîgeha servekirî bi awayekî ku bi rihetî çûne hate merheba ji te re ka were tu dixwazî çi bêjî navê te bixêr navê te çi ye Kadircan Karabulut. tu ji bo kî hatî Sabah amcamı. seva apê xwe hatî tu jî Okuyan tamam navê te çi ye Amil Karabulut. Amil Karabulut. Amir Karabulut çavê maçê dike ew jî ji bo apê xwe hatine zarokên şirînin roj bi vî awaya 50,000 girtî wê bêne berdan bi awayekî li girtîgeha Amedê jî em li bendine ku êdî ji îro heta serê salê girtî hêdî hêdî bêne berdan ên ku cezayê xwe temam kirine yan bertemam bûne yan ji 3 sal maye ku cezayê xwe temam bikin ew ê hinek ji wan bi temamî bêne berdan hinek ji wan jî wê derkevin girtîgehên servekirî yani wê rihettir bikin çûn û hatin û serdana malbata hinek ji wan wê bikar bin biçin malbatên xwe bibînin careke din bên bikevin girtîgeha asankariyekê wisa ji bo wan girtiya têkirin.